Dem baş miletê me Kurd. Em kê bibînin kitabê pêroz ser karî Îbrahîm kirî û em çi dikin em Kurd. Îbrahîm berî giya di bajarî Xelîl de bî. Bajarî Îbrahîm Xelîl. We îştê bajar heye hetana ku li Filistînê vê re dibên bajarî Îbrahîm. Îbrahîm neçû şibhê Cezîre el Erebiyê heva yek. Ê didiyê Xwedê bi Îbrahîm re got loyî te îkê Sara bibe. Yanê Îshaq ne Îsmaîl. Ferq pir e mabênê Îsmaîl û Îshaq. Lienno Îbrahîm çû Hacer jî bir û jê Îsmaîl hat. We îştê em ke Kurd em dibên Îbrahîm kolkê pêxember e. Ê didiyê dixê Îbrahîm çû ser çê li ser çê berx dî bi dorê ve ye ne çû bi pero kirî. Xwedê jê re berx şand. Wê berxwe Xwedê şand manê ji ber loyî Îbrahîm ve. Miletê me Kurd pir cara heye em mumarese dikin tiştno bes em nizanin xêr em dikin. Bi ê we bê Îbrahîm wê çaxnî avdas kir, ilmê kir, dua kir, çi kir? Îbrahîm çi til mumarese mumarese dikir. Wê îştê Xwedê jê re berx ji ezmên de şand. Wê îştê ez û tu vo doxê em berxê dikin. Em dibên wek Îbrahîm kolkê me kir, ne wek filanî kir. Hirû tu çiqasa gune dikê. Xwedê berxek ji ezmên ji te re şand ji ber gunê te vo. Û em bibînin Îbrahîm çû berx jerjê kir. Doxê Îbrahîm û Lêw vo diçûn ser çê. Lêw pirs kir ku bav û ka berx ku Xwedê yê bide birîne. Û fe'len Xwedê berxek ji ezmên jê re şand. Pirsê me miletê me wê çanî Îbrahîm ber vî berxê ku da da. Îbrahîm çi kir? Kitabê pêroz ber me dielmînê dibê doxê lawî xwe dîna ser êzinga dî berxek li derê ye. Û Xwedê vê re got Îbrahîm min dît tu çiqasa ji min hez dike wê îştê destî xwe bi lawî xwe meke û vê berxa min ji te re şand. Wê berxa jî ji ezmên jê re şand. Û Îbrahîm li ser çê dîna ser êzinga dîna ser êzinga û berx gî şewitand. Û got Xwedê debirand, Xwedê dî. Xak û birokê me miletî me Kurd rûyê hirû em berxa dikin bes em gî bi tenê dixwin û em didin fuqara û belo dikin. Bes Îbrahîm we kir û hîn em dibên wek te Îbrahîm bereket kir filanî jî û filanî jî bereket kir. Xak birokê min mila em heqîqetê zanibin. Îbrahîm berx ji ku derê jê re hat û Xwedê vê re got çi û manê çi şand. Hiro em dibînin di kitabê pêroz de Yuhenna dibe hev berxê Xwedê ser Mesîh ê Xwedê şandî ji ber gunê alemê gîvo. Em dibînin kitabê pêroz dibe hev berxê Xwedê ê hatî gunê alemê rokê. Artax tu ne mihtac berxwe bikê, tu ne mihtac çêla jerjêkê, tu ne mihtac Xwedê berxe kişte re şand. Hew jî peyvê Xwedê ye. Îsayê Mesîh ser xwe got, Got ez hewim ê hotî rêkê ji we re hewl dê. Ez hewim ê hotî gunê we rokê. Em berxwe dikin, em mirîşka dikin, bes îştê çi em dikin em nizanin. Û gidoxê em dikin xwest ku em dûxri bikin. Em dibên wek kolkê me Îbrahîm. Bes kolkê me Îbrahîm Xwedê berx jê re şand ji ber lêwvo û Xwedê vê re got mişte re debirand neçî bi fayîzê kirî ya ser mûsimê ya jî nizam bi çi na. Ser wê gî de Îbrahîm berx dîna û gî şewitand. Ne çû jê xwar û belo kir û hinik jî hêşt piştî îdê menê di bera meşrûbê vexe. Xak birokê me, miletê me Kurd. Bes e em ji rêkê dûxri derdikevin. Mila em vegerin rêkê dûxri, rêkê heq, rêkê hezkirinê û şahiyê, rêkê heyatê ê Xwedê ji me re dûxri kirî û hinko hat ji me re rêk gewirî. Elmê dikim, wîn doxê tiştekî dikin, wîn zanibin wî tê çi wîn dikin, manê çi wîn dikin û fêdê wê çi ye. Got te qurban kir, fêdê wê çi ye, wî tê çi ye, manê çi ye. Elmê dikim vê tiştna werin gewrîn rû ji rûyê û rûkê ji rû em bibînin, em berxê Xwedê ji me re kirî û şandî ser erdê ji ber gunê me ve em wî qebûl kin. Wîn bimînin di xêr û xweşiyê de.